گروپên لیبرال yên opozisyona Sûriye eşkere kirin ku baweriya wan heye ku grûpên radîkal wê pabendiyê bi mercê derketin ji devera bêçek ya ku Tirkiye û Rûsyê li gor lotkeya xwe ya Sûçî destnîşan kiribûn, ew jî bi hatina pazdeyê heyva dehan ya vê salê cêbicê bikin. Berpirsekî Nusrayê ji aliyê xwe de gotibû ku wan amajeyên nerastûxo bi awayekî nehênî şandine ji bo artêşa Tirkiye diriya aliyekî sîyem de ji bo gihandina nameyekê ku tê de dibêjin ew ê pabend bin bi wê rêkeftinê. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li civîna New Yorkê eşkere kir ku grûpên radîkal dest bi vekêşanê ji devera bêçek li parêzgeha Idlibê kirine û serbar kir ku ew nikarin hewlên pêkanîna aştiyê li Sûriye berdewam bikin lêgel berdewamiya hebûna Beşar Esed di desthilatê de. Hin jêderên xwecihî li Idlibê eşkere kirin ku proseyên derxistina bi qaçaxî ji serkirdeyên Nusrayê re di rojên dawiyê de tên kirin, ew jî ber bi xaka Tirkiye ve. Heman jêderan gotin ku Tirkiye di rojên de hin serkirdeyên Nusrayê ji Cisr Şuğûr û Bakurê Lazîqiyê li gel malbatên wan ber bi Tirkiye ve veguhestine, bê ku cihê wan yê ku wê di dawî de lê cêgîr bibin bê zanîn. Li gor wan jêderan ku bêhtiriya ew serkirdeyên ku Tirkiye ew derxistine naskirîne li Idlibê bi pêkanîna komkujiyan derheqê sivîl û leşkeran li Sûriyê, ew jî di salên borî de.